Digel derbasbûna hêzên rejîma Sûriye bo herêma li bin kontrola Hêzên Sûriya Demokrat, Hevseroka Meclisa Sûriya Demokrat Îlham Ehmed ji Washington di kombûnekê de digel endamên Kongresî yên Komarî û Demokrat daxwaz ji rêveberiya Amerîka kir pêgiriyên xwe hember Kurdan bi cih bikin. Senatorê Komarî Lindsey Graham û yê Demokrat Chris Van Hollen bizavên xwe bo cizakirina Tirkiye piştrast dikin. HSD û Amerîka divê berdewam bin. Me pêdivî heye hejmareka kêm ya hêzên Amerîka digel HSD'ê li Sûriya cih bigirin bo kontrolkirina DAIŞ'ê. Xema min ya sereke 10 heta 12,000 çekdarên DAIŞ'ê ne. Dagîrkirina Tirkiya ji navbirina DAIŞ'ê xistiye metirsiyê de. Lindsey Graham çareseriya nearamiya hêrişa Tirkiya peyda kirî bi dirustkirina herêmeka bêçek dibîne. Me pêdivî bi herêmeka bêçek di navbera Tirkiye û HSD'ê de heye, bi çavdêriyeka nêvnetewî. Ev pêşveçûne li demekê dên hêzên Amerîka berdewam li ser vekêşanê ji Sûriye di nav nerazîbûneka xelkê deverê, ku hindek ji wana digotin herin Amerîkiyên direwîn û hindekên dî jî dirûşm helgirtibûn û digotin Spasî bo gelê Amerîka lê Trumpî xiyanet kir. Li kombûneka Koçka Spî Serokê Amerîka Donald Trump berevanî ji biryara vekêşana hêzên Amerîka kir. We're working with the Kurds. We have good relationship with the Kurds. Em li gel Kurda kar dikin. Me têkelîn baş digel Kurdan hene. Lê em rêk nekeftîne Kurdan biparêzîn bo dema jiyana wan. Biryara Trump derbarê Sûriye aloziyeka mezin peyda kir ku welatên Ewropa û Rûsya jî nîgeran kirîne. Serokê Civata Ewropî Donald Tusk operasyona Tirkiye bi gef li ser ewlehiya Ewropa dibîne. The European Council condemned Civata Ewropî kiryara leşkeriya Tirkiye li bakurê Sûriye şermezar kir. Bira kes neyê xapandin bi agirbestê. Divê Tirkiye operasyona xwe rabigire, hêzên xwe vekişîne ku dibe eger bo azarên mirovahî û serkeftina DAIŞ'ê. Peywendiyên Ewropa digel Rûsya berdewam in bo dirêjepêdana agirbestê û peydakirina çareseriyekê bo tengaviya vekêşana hêzên Amerîka li Sûriye peyda kirî. Peyvdarê Kremlin Dmitry Peskov ragihand divê Tirkiye destûrê ji Sûriye werbigirit bo belavkirina hêzên xwe û ev e bi hewleka Moskow xwe ya dikit bo danûstandinan di navbera Dîmeşq û Enqere wekû Sergey Lavrov wezîrê derveyê Rûsye dibêje. Pêdivî bi diyalogê di navbera Kurd û Dimeşqê de heye û em amade ne alîkariyê bikin. Her du alî giringiyê didene alîkariya Rûsya, her wisa divê diyalog di navbera Tirkiye û Sûriya jî hebît. Tevî hewlên serxistina diyalogê û bizavên diplomasî, lê heta niha wa xuya dike Tirkiye wê careka dî hêrişa xwe dest pê bikiteve piştî 5 rojan ji agirbestê. Bölgedeki Ev şev bo derxistina terorîstan şeva dawiyê ye. Dezgehên me yên peywendîdar bi nêzîk ve rewşê dişopînin. Eger sozên Amerîka dayîne me neyêne bicîkirin, em ê operasyoneka berfirehtir dest pê bikin. Tirkiye û Rûsya ji nêzîk ve hevkariyê li Sûriye dikin ku biryara serokên Tirkiye û Rûsya li Sûçî îro li hev bên û mijara sereke rewşa Bakur û Bakurê Rojhilata Sûriye ye. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.